Temaşevanê me yê delal, êvara we bi xêr. Di vî bername hanê de ez ê ji we re tewatê me yê berê û niha bidim ber hev. Dema berê carna xortê malê bê dilê wî dizewicandin û keçika malê jî bê dilê wê didane mêr. Lê niha jî keçik û xort hevdu qayîl nebin, gotina wan yek nebe, kes nikare tiştekî bike. A dudya dema berê gava keçikê nîşanî bikirana zava heta piştî dawetê nikaribû here mala xezûrê xwe û derîskê xwe bibîne. Lê niha jî serbest dikare here mala xezûrê xwe û dergîskê xwe dibîne. A sisya dema berê mesrefa şîraniyê li ser mala bavê bûkê bû. Lê niha jî mesrefa şîraniyê li ser mala bavê zava ye. A çara dema berê qelend hebû lê niha jî dewsa qelenda heqê şîr heye. A pênca dema berê mesrefa cihêzê bûkê li ser mala bavê bûkê bû, niha jî mesrefa cihêzê bûkê li ser mala bavê zava ye. A şeşa dema berê xelata bûkê cil bû niha jî xelata bûkê pere û zêr e. A hefta dawatê me yê berê de xelata pişterî hebû lê niha jî tune. A heşta dawatê me yê berê me bi hespava rêwîtî dikir niha jî em bi wesayîta ve rêwîtî dikin. A neha di rê de kumê skora direvandin, ji wî şûn de hespê xwe dibezandin, yek ji wan skora balgî derdixist, lê niha jî tişek wiha tune. A deha dawatê me yê berê de mêr û jin li cîkî de nedisekinîn, Rûyê hevdu nedidîtin, jin di gomê de dileyîstin, mêr jî di bergeha malê de dileyîstin. Niha jî mêr û jin dikevine destê hevdu di govendê de dileyîzin, cergo bezo. A yanzda dawatê me yê berê de estrûman Tune bû lê dawetê me yê niha de estrûman heye. A danzda dawetê me yê berê de dengbêjê me di civata rûsipiya de heta derengê şevê kulam digotin lê niha jî eva tune. A sêzda dema berê serdawetvan rovî, berbû û birazava hebû wesîfê xwe pêk dianîn lê niha jî van tiştê hanê tune. A çarda, ciwanê gund di mala Birazava de weke tiyatroyê dadgahî saz dikirin, dawiyê de jî ji bo xelatê zava didizîn. Niha jî ev bûyerê hanê tune. Min dawetê me yê berê û niha anî ber çavê we, gelo dawetê me yê berê baş bûn an jî dawetê me yê niha baş e. Şîrova vana li hêviya we dihêlim. Em hatin dawiya bernama xwe. Hefta pêşiya me êvara şemiyê saet neha da dengbêjî ji bo me çima giranbiha ye ez ê ji we re bêjim û xatirê xwe ji we dixwazim.